Rêveberiya Karaba Silêmaniyê bi jivane di vê hefteyê de projeyarkirina amperên karaba niştimanî bo hevpişkên xwe bigihînît û tenderê cêbecikirina projeyê bêxîte berdest û bi armanca zêdekirina demê pêdana wiza karabê bû du cara hindî nûke. Ew proje ji 20 amperên karaba niştimanî pêk hatiye û bo her malekê rêya danana cûzeyekî bi amanca sunûdarkirina bikarînana wizê û zêdekirina demjimêrên pêdana karabê bi welatiyan. Salar Husameddîn rêveberê giştî Karaba Silêmaniyê ragihand di vê hefteyê de proje diyarkirina amperên karabê bo hevpişkên karabê ragihand. Tenderê berhevkirinê bu kompanyan agadar dikin bu wergitin û gêrana wî protokolê cêbecekirina projeyê di ayîndeyekê nêzik de. Herwasa 20 amper bo her hevpişkekî karabê hatiye diyarkirin û di qonaxa nûke de em vî projeyê bi çareser dizanîn ji ber ku ew kujmê karabê bi welatiyan bihête dan dê pêdawîstên wan dabîn ket û em çên du cara zêdekeyn karabê bi welatiyan dabîn bikin û li amarên rêveberiyê li 8 heyvên li sinûrê parêzgeha Silêmaniyê zêdetir ji 22,000 hevpişkên nû yên karabê zêdekirîne û bi giştî hejmara hevpişkên karabê li sinûrê parêzgeha Silêmaniyê û Helepçe û Raperîn heşîne 529,588 hevpişkên karabê. Rêveberiya Giştiya Karaba Silêmaniyê ragihand me plan heye piştî du heyvên dî ji dest karbûna evî projeyê bi du mahîk bihêt û hêvîdarên bişên li destpêka sala 2017 ew proje bi du mahîk bihêt û eger li demê nûke de 8 demjimêrên karabê hemin li wî demî dêşên bû du car hindî zêde bikin û li demê nûke de demjimêrên pêdana karaba niştimanî bi rêjeyeka berçav kêm bûyne û berpirsên peywendîdar jî egerê zêdebûna daxwaziyê li ser karabê zivistanê dizivirînin û her wisa rêveberê Giştiyê Karaba Silêmaniyê diyar kir ku maleka kêşeyên wek sûtina mihawîlan û namînît û ku bihayê wê zor nabît û diyar kir yew li dîv pêşbîniya 18,000 dînar bihayê dana fîyûzî yew. Parêzgeha Silêmaniyê û Helepçe ku pişka karaba berhem hatî ya Herêma Kurdistanê ku rojane guhrankarî bi ser dihêt û nêzîkî 3,000 megawatan pişka 33 sedê pê dihête dan û hewlêrê jî 43 sedê û duhok jî 24 ji sedê ji karaba Herêma Kurdistanê pê têde dan.